Mislim Mihemed endamê şanda ENKS'ê li Orfayê li gel min e ser hêla telîfonê. Kak Mislim dem baş. Kak Mislim Mihemed endamê şanda ENKS'ê li Orfayê li gel min e. Dem baş kak Mislim. Ser çava. Kak Mislim, destpêkê de goya civînên we li gel YPPYD li Kobanê çawa bûn? Belê em roja duşemê nehê yanzdan em wek şanda ENKS em ketin bajarê Kobaniya pîroz. Kobaniya bo bo nîşan û sembola sembola berxwedanê. Belê. Digel birayê me YPG û Pêşmerge û Leşkerên Azad. Em digel wa hevalan bûn û me guftugo çêkir. Ya girîng em em digel Birayê me serkirdayetiya YPK bû û me û wana ve pevra gengeşe kir ji bo ku derbasbûna postên leşker yê NKS derbasî bajarê Kobaniyê bibin, ew jî ditanibin berevaniya Kobaniyê bikin li hember hêzên tendrew yê tê nas bi navê DAIŞ'ê. Belê. Çi gotine we kak Mislim? Yanî refda we ji ber çi bû? Biraderan gotin em wek şervan in, em ê nikanin biryara guhartina tiştekî di navê YPK de jî bikin. Lê em dikanin heger ku hêzê me siyasî, hêzê me em bêjin wek her du encûman li hev di bikin û ew biryarê bidin di derheqa me de em amade ne ku em di biryara wan de bimeşin. Lê aniha em nikanin we derbas bikin ille di bin sê û nav û nîşana YPK de. Belê. Redda we bo vê yekê çi bû kak Mislim? Ya me jî me got em jî wek ENKS ne, ev xortana jî bi navê ENKS wê derbas bûne her yanî ne ne tiştekî durist e no ku ev ewna jî remzeke xwe hebe, nîşaneke xwe hebe ewna jî bên bi navê xwe bin yanî. Ev jî ji mafê me re ne rewa ye. Belê. Kak Mislim, hûn ê çi bikin niha? Yanî berî wê, berî berî vê pirsê we we bi sê aliya re hevdîtin kir. PYD refit kir, ne di bin siya wê de bê. Her du aliyên dî yanî cewaba we çi bû ji we re? Me duh civatek çêkir wek ENKS'ê ya Herêma Kobaniyê. Me dikanibû daxuyanek derxista di bin siyê bang de. Me bangî Serokê Herêma Kurdistanê Cenabî Serok Barzanî me bangî wî kir û me bangî hêzên navnetewî û hêzên Kurdistanî û tev her du encûman jî, Encûmana Nîştimanî Kurdî ya Gelemperî ya Gelemperî û û Encûmana Tevdemê jî me bangî wana kir ku ewna kanibin mudaxele bikin ji bo ev xortana dikanibin derbasî Kobaniyê bibin. Yanî ji ber çi kak Mislim ew aliyê dî yanî helwesta xwe diyar nekir bi şêweyekî zelal. Yanî ji ber çi derbasbûna Artêşa Azad rewa ye lê win birayên wan ê Kurd yanî ji wer qedexe ye ne di bin sîha wa de bê. Me jî ev xala batê de bi wan re got, me got baba birayê me pêşmerge hatine Kurdistana Bakur hatine. Û va hêzên leşkerê azad jî hatine. Em wek Kobanî ne, ji mafên me yê rewa ye em Kobanî dikanibin berevaniya bajarê xwe bikin yanî em xelkê Kobaniyê ne, em xwediyê Kobaniyê ne. Ji mafê me ye em bikin. Hema wana gotin deriyê YPG vekiriye hûn bên tevlî YPG bibin. Ji xeyrî vê gotin wel cem me tune bê ye. Belê. Belê gelek spas kak Mislim Mihemed endamê şanda ENKS'ê li Orfa.